Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim birêz Eymen Bekir, nûçegihanê ragihandina Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Stenbolê bi awayekî zindî li gel me ye. Dem baş birêz Eymen, em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa semînarê bikî, semînar çawa bi rê ve çû, mijarên û babatên ku hatine gengeşekirin çi bûn? Belê, destpêkê spasiya we dikim ji bo amadebûna me bo kanala Arkê. Spas bo te jî. Bi rastî ev semînar ser daxwaziya ofîsa encûmanê ya li li Tirkî, Stenbolê. Wekî hûn zanin tedî şandekê desteya serokatiya ENKSê Bi rê wê li Moskow bû bi rastî û piştî zîvirandina wê Stenbolê ji bo bizîvire Qamişlo me wekî ofîs xwest bi rastî em em semînarekê çêkin û mamoste hazir bikin lê mamoste Silêman Oso ka ji min zelal bike û xuya bike naveroka ew babetê wan li gel Rûsa çi bû bi rastî li ser mijarê danûstendina kurdî kurdî ka Çi bû naverok naverok çi bû wekû ku Silêman Oso behs kiriye? Semînar amade kir bi beşdariya nûnerê ENKSê ê li Tirkî û gelek kesên akademîn û kesên serxwe hazir bûn amade bûn. Bi rastî semînarekî gelekî xweş bû. Gelek babet tê dihat danûstankirin. Yek jê wekî me gotî danûstandina kurdî kurdî ka giya çi astê, xalê hevbeş ya em bêjin xalê nakokî çi nin, bo çi heyana dereng maye. Me pirsî ka şanda we bo Moskowê yanî ka naverokeyê çi yê, çi tişt hebû bi rastî. Gor mamoste xuya rastî gotê danûstana me wekî hûn zanin destpêkê bi serperestiya Frensî bû, piştî hingê bû bi serperestiya Emrîkî. Gor dibêjin gelek cewekî em bêjin aramî hebû di navbera me de û em ser gelek xala gihanin hevbeşiyê. Bes wekî hûn zanin danûstendin dem jêr divêt û gelek xalên helen gelek bawera de wekî em bêjin Di bawerê çi ê zanistî bin, hinek xalê henin leşgerî, hinek xalê henin siyasî, dixwazin hemî tiştê xwe xal bi xal bi rê ve bivin. Gor mamoste zelal kir ji me re jî got yanî gelek tiştî erênî heye û em hîn di danûstendinê xwe di berdewam in û hêviya me jî ev danûstendin bike serî bi rastî ji ber miletê me gelekî hostiyayê û Bêzar bûye ji ev derengbûn jî û ev em bêjin ne yekbûna kurdî kurdî jî. Em jî gelek hewldanê xwe dikin em yanî bi leztirîn dem em bigihîn vî tiştî. Bi rastî gelek kes nî hebûn pirsyar kirin ketin gelek bawera de. Hinek ji wan kesan jî ez dikarim bêjim pirs kirin ka piştî hûn ev rûniştinê we bi hev re û piştî bi mehekê jî em bêjin we ragihand wekî em bêjin sengera aştî û azadiyê û teyarelxet û hinek partiyê din li gel we ka me dixwest nas bikira ev bo çi bû armancê çi bû nas bû çi bû yanî çi bend bû. Bi rastî mamoste gelek tişt da xuyakirin ku ev ji berê têkeliyê me li gel teyarelxet heye û ev partiyê din jî me xwest wek Kesorî û Erebisiryan wan em bi yek helwest em dijî ev rejîma Esed rawestin rastî û dengê xwe bikin yek jî û em hemî li gel hev jî bi beşdar bin di devera kurdî û devera erebî bi hemî Baş e birêz Eymen nerîna berpirsên Rûsî nerîna berpirsên Rûsî ji seredana dawî ya Eniya Aştî û Azadiyê ji bo Moskowê wekû ku birêz Oso Ji we re şûrve kiriye. Nerîna wan çi bûn? Bi rastî wek nerîna wan jî Rûsa jî dixwestin berî bişin pê vî şandê belkî we zanyarî li ser heye şandeke Mesedê û partiyeke din çû bi navê Qedrî Cemîl amade bû. Gor xanê kirin jî Rûsa jî dixwestin ka bizanin ka Sengera aştiyê û azadiyê ka bêtir ji nêzîk nas bikin. Dixwestin têkiliyê xwe li gel wan xweş bikin rastî ka bêtir ew nas bikirin. Pirsnê kirin jî gor mamoste zelal kirin dixwestin yanî gor hizra wan dixwestin bêtir yanî em bêjin encuman yan ke. Ke ev sengerê aştî û azadî bêtir nêzîkî helwîstê Rûsa bin ne Emerîkî bûn. Hinek axiftinê wan dijî Emerîkîya bû meselen digotin yanî Emerîkî daxwaza yê perçekirina Sûriyeyê û em jî dijî vê perçebûnê yê. Gor mamosta zelal kir jî ku yanî em ne li gel vê biçûnê ne em Sûrî perçe bikin û hizrê Emerîka jî ne wisa yê. Ji destpêka Amerîka ketî Sûrî jî di her tim dibêje yekbûna xaka Sûrî û em jî ke wek kesengera aşitiyê em jî digel vê helwîstê nin. Wan jî gor xuya kir ku gelekî kêfxweş bûn ji vê ragihandina sengera aştiyê û azadiyê bi rastî û gelek tiştî din jî xalên din jî dan ser hev kirin bes piraniya dixwestin ka ji nêzîk peywendiyê xwe li gel vê Belê, di semînarê de çawa behsa lêvegera kurdî û pêşhateyên dawî yên danûstandinên kurdî-kurdî hate kirin? Belê, bi rastî yek ji vê xalê bûn ez ji wan keseya bûm me pirs kir ji mamoste Silêman ser vê pirsê. Min got mamoste we gelek dirêj kir me dixwest zûtir jî ba we gelek xal bi hev danûstandin kir min gotî yek ji gor hûn radigihînin Hûn li ser paymanga Duhokê yek in, yek ji xalê wê xalê leşkerî û di wê xalek bendek ji bendê wê wê leşkerî we gotibû têkelbûna hêzên Pêşmergeyê Roj li gel hêzê YPG û hêzeke nû hevbeş ava bikin û navekî nû dînin ser. Gor mamoste diyar kir ku bi rastî ev xal a dumahî xalê me hiştî niha me hiştiye. Di demeke pêş de were anaka bêtir em li ser xalê em dixwazin helwîstê siyasî me çareser kiriye em dixwazin ê aborî jî çareser bikin seren piştî hingê ê zanistî talîmî û ser ev kesanê ê hatin girdîn em dixwazin rewşa wan jî diyar bikin ka ji ber heyana temamojî di rewşa wan de heye em dixwazin rewşa wan nas bikin û diyar bikin û bizêre nav xêzanê xwe ku yanî xala a leşkerî wê bimîn dumahîkê em dixwazin vana pêngav pêngav yan xal xal em çareser bikin a leşkerî wê bimîne dumahîk a leşê di navbera me de heger çêbû. Birêz Eymen Bekir nûçegihanê Ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Stenbolê gelek spas ji bo beşdarbûna te.